هفته و هفت ساڵان بەریانها وەکە مە ئاماژە پێکرد و کۆمارە کوردستان لە ڕۆژهەڵاتی کوردستانê هاتە دامەزاندن پشتی 11 mehan ئیتر کۆمار نەما یعنی هات ji navbirin ji aliyê desthilatên wî serdemî yên Îranê. Îro li gelek bajêrên Herêma Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ev sal yani hat zîndîkirin ya da vê salê hate kirin vê roja girink hate kirin de dîrokayan bijin berperên dîroka Kurdistanê da min mêvanekê ye derbarê giringiya Komara Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê Berez Saîd Veroş nivîskar û vekûler ku li Diyarbekir li Bakurê Kurdistanê digel me ye. Berez Veroş varbaş tu bixêratî ji bo Kurdistan 24 îro li Bakurê Kurdistanê we ev roje sax kir bi bilind ragir. Tu dikarî yanî beşeka giring yan çend xalên giringên Komara Kurdistanê ji min re bibêjî behez bikey? Bêguman nav xêrê dabî ser çavara bi dîroka nêzîka netewa Kurda Komara Kurdistan cara yekemîna ku bi îrada netewa Kurd komarekî dewletekî Cumhuriyekî Kurdistanê sala 22 meha 1946 li Mehabatê paytextê Komara Kurdistanê hate ragihandin ew dîroka Kurdistanê da pêngavekî pir girîng bû. Di dîroka netewa da milleta da civata da hin pêngav hene ku ömrê wan Kurd be jî pêngavê pêşî ew pir girîng in. Mîsal em bêjin di dîroka Fransayê da Komuna Parîsê 3 meh berdewam kir lê ew 200 sala Komuna Parîsê tê münaqeşe kirin ser girîngiya wî tê rawestandin. Komara Kurdistanê jî li Kurdistanê tevayê Kurdistanê tesîrekî gelek girîng kir. Bi 11 meh ve jî emrê wî ji emrê Komuna Parîsa Fransıza gelek zêdetir e nêzîkî 4 qatê wî ye. Di avakirina Komara Kurdistanê da îrada milletê Kurd hebû. Ne ku zixdan û teşwîqkirina dewletê herêmê bi îrada milletê Kurd ew destkeftî hate bi destxistin her wiha ji bo ku mafê netewa Kurd bêtir bête pêşxistin bêtir bête geşkirin di navbera 4 alî 4 parçeyê 3 parçeyê Kurdistanê jî hevkariyekî hebû ji bo piştgirîkirina Komara Kurdistanê. Vî alî da dema ku em binêrin bêguman ew pêngavekî pir girîng bû divê her sal ev roj wek cejnekî bê pîrozkirin wekî Newrozê lewra dîroka me da ew pêngavekî pir girîng e ew bo me giş pîvan e bo doza netewiya Kurd pîvana sekna me ya siyasî û netewî ye. Baş e. Berez Veroş te behsa giringiya Komara Kurdistanê kir li Rojhilatê Kurdistanê ku di 11 mehan da hat avakirin û dirûst bû. Lê niha li Rojhilatê Kurdistanê şûreşek heye di bin navê jin jiyan azadî. Yani hiç girêdanek heye di navbera Komara Kurdistanê û niha şûreşa jin jiyan azadî wê bandoriya xwe hebîtin li ser vê şûreşê? Yan wê destkeft hebin? Bêguman girêdanekî pir girîng hene ew şoreşa ku îro bi kuştin û şehîdkirina keça Kurd jîna dest pê kiriye berdewama wî zincîreya tekuşîna netewa Kurd e ku agirê wî 1946 da hate vêxistin beriya wî jî heye li Rojhilatê Kurdistanê ji wê rojê heta îro cara piştî rûxandina Komara Kurdistanê heftê û neh bi şoreşa İslamî jî beşekî girîngê Kurdistana Rojhilatê ket bin hukm û bandora rêxistinê Rojhilatê Kurdistanê ew fırsat jî ji dest çû lê ew kel û heyecan û armanca ku Komara Kurdistanê dabû berxwe hiç wextekî ji mêjûyê siyasî û netewî milletê Kurd derneketiye armanca Komara Kurdistanê. Îro jîna ji ber çi hate kuştin ji alî rejima İslamî
جبر کو بێخودی بوو بێرێخستن بوو بێدەستهلاتدار بوو جبر کو دەولەتە ئیرانی ڕژیمە ئیسلامیە ئیرانی لەسەر ڕۆژهەڵاتی کوردستانی حکم دکە و تو مافێکی کوردی ڕۆژهەڵاتە کوردستانی باشە تو نەنە هەر ڕۆژ کورد تێنە داڕڤەکردن داڵەقاندن بێگومان ئەو شۆڕەشە کو ئاگرێش چروسکا کو ژینا دەست پێ کردیە هەڵقەیەکی نوێ ئارمانجا تێکوشینا دامەزراندنا کۆمارە کوردستانیە دەبێ ئەv نەیسارکردن و ئەv پێل پشتگیری بێکردن و ئەو پێش بێتە باشە بەرز بەڕۆژ لە پێی هەفتێ و حەفت ساڵێن دامەزاندنا کۆمارە کوردستان لە مەهاباتێ نەها دۆزا کوردên ڕۆژهەڵاتê کوردستانê li ku ye di çi rewşekê de ye بێگومان دۆزا هەموو نەتەوەی بندەست ملەتی بندەست دایم وەکە گرافیکێکی بربژۆر ناچە دەما ئەم دیرۆکان نەتەوا کورد بنێرن bi kêmanî ew sed salê dawî demdemana ew pêl bilind bûne demdemana daketine Komara Kurdistanê dema 1946 da çêbû ew pêl bilind bû piştî wî ku komar xan pêl daket îro dubare rewşa siyasiya herêmê rewşa dunyayê û rewşa Îranê hatiye qonaxekî wiha ku êdî bi tu awayî hukm û zulma ser milletê Kurd nayê veşartin hukm û zulma ser gelê Îranê nayê veşartin ew rejîma otorîter û totalîtera ku vê gavê Îranê bi rêve dibe bi dîtina min ew mesaja ku bi şoreşa jînayê bi şoreşa gelê Îranê îro ji nû ve çirûskekî vê xistiye ev nerazîbûna milletê Îranê nerazîbûna gelê Rojhilata Kurdistanê li hember rejîma Îranê eger îro ew bi ser nekeve jî vê gavê negîjin armanca xwe jî bêguman encamê pir girîng derxistin meydanê cara pêşî ew tirs û xofa rejîma Îranê ser milletê Îranê şikan milletê Îranê bi Kurd û Azerî û Farisa Belûca giş derketine meydanê doza mafê xwe yê rewa dikin eger milletê Îranê û gelê Rojhilatê Kurdistanê negîjin mafê xwe bêguman îro Îran bi zixt û zor û kuştinê serkut bike jî ev tevgera gel sibê dubare wê ew tevger dest pê bike rabe da ku milletê Îranê û Rojhilatê Kurdistanê bigîjin mafê xwe yê rewa Tamam eger em bêne ser Bakurê Kurdistanê yani çima heya nihal Bakurê Kurdistanê ezmûna komara muhabat kar û kiryarên rengvedanê yani komara muhabat reng venedaye di nava hêz û layenên siyasî li Bakurê Kurdistanê hokar çi ne sedem çi ne xwe li Bakurê Kurdistanê jî gelece dibêjin zulm û zordariyeka zû li Kurda têkirin mafê Kurda têstandin Kurd nagihin mafên xwe Kurdan weke millet weke netewe di ser axa xwe nayên hesabê kirin bêguman ev mesele bi fikra netewî geşbûna fikra netewî û hebûna siyasetekî netewî ve girêdaye li Bakurê Kurdistanê îro roj eger ev bûyer bi awakî zindî kuttewî neyê pîrozkirin neyê bîranîn ew nîşan dide ku fikra netewî û siyasiya li Bakurê Kurdistanê kêm e ev yek ya dido îro li Bakurê Kurdistanê hêz û rêxistinê serdestê ku hene eger têkiliya van hêza bi dewleta Îranê re hebe bi Îranê re kar bikin bêguman ew ê li hember kiryarê Îranê xwe tev nedin dengê xwe dernexînin bixabin hêza serekeya ku xwedî kutte ye xwedî qewet e îro li Bakurê Kurdistanê em dizanin ku têkiliyê wan bi dewleta Îranê re jê berdewam dike ji berî vê yekê xwe tev nade lê Kurdê diasporayê çar parçeyê Kurdistanê ew tepkî û reaksiyona ku pêdiviye bi dîtina min gelek baş li dervayê welat nîşan da
لازم او سردستیا زکاک و میدانا به تایبەتی لە دەولەتên ئەوروپا ناو کوردی دیاسپۆرای دا بەردەوام ببە و هەر هەبووە لە باکووری کوردستانی کوردێک و خۆ کورد ببینە مافی ڕەوای ملەتی کورد مافی نەتەوی و دەموکراتیکی ملەتی کورد دپارێزە قبول دکە divê her dem her gav li her parçekî Kurdistanê destkeftiyê milletê Kurd bêne parastin xweytî lê bêtekirin. Eger em wî nekin ew kêmasiya me ye lawaziya me. زۆر باشە بەڕێز سعید فەڕۆش نویسکار و ڤەکولەر ji Diyarbekira Bakurê Kurdistanê gelme wî gelekî spas.